Bi rastî evroke roja azadiya Sûriya ye? Di Sûriya azad û nexşeyên wê Sûriya cihê Kurdan dê li kî ve bît? Piştî evroke û nemana rijêma Esed, çi hîviyek heye Kurd bigehne hev û bi hev re biryarê li ser heykelê siberoja Sûriya biden? Ji Hêjayê Feysal Yûsif, berdevkê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriya mêvanê min e li stûdyoyê dipirsim. Hêjayê Feysal, tu bi xêr hatiye Kurdistan bî. Her kes derdê xwe dipirse, em jî derdê xwe dipirsin. Bo Kurdan bi taybetî ev rûke rojeke giring e bi giştî ji bo hemû Sûriyan. Bi taybet em bêjin bo Kurdan rojeke giring û mêjû ye. Ew Kurdên ku bi dirêjahiya 53 54 sala mafê wan ji aliyê rijêma Esed hatiye qutkirin, ne îtîraf bi nav û nasname û cografî û hebûna wan dihête kirin. Ev rûke ew Esed ew rijêm ji nav çûne ma. Siberoja Kurdan di nexşeyê nû yê Sûriya de dê çi bît gelo? Spas. Li destpêkê ez pîroz dikim ji xelkê Sûrî timamî re û pêkhatê wê û miletê Kurd azadiya Sûriya. Mafê miletê Kurd li Sûriya ne ji 54 sala, ji wextê ku Sûriya çêbûye heta niha. Lê ji 61 salî ji wextê Partiya Baas hat, Miletê Kurd dihate armanckirin ne tenê maf nedidanê de. Îro jî derfetek tê piştî ku şoreşa Sûrî dest pê kirî ji 2011 heta niha ev rejîma ku berê miletê Kurd û pêkhatê Sûrî timam jî dihatin êşandin hate rewxandin û di nav re yanî miletê Kurd beşek sereke bû di vê şoreşê de di derketina xwepêşindana de, di tevlîbûnê de, di kar û bara de, berî wê jî her wextî miletê Kurd li cihê golê, cihê wî di nav opozîsyonê de wek opozîsyon bû, ji ber ku daxwazê miletê me dihatine armanckirin û me dixwest yanî ew armanc bi kar werin û em şirîkê Sûrî bin. Piştî vê rewxandina vê rejîma ku Kurd jê dihatine êşandin û ev proje ser Kurd dihatin meşandin ji siberoj de yanî Êma wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em ê li ser bişixulin çawa em karibin. Hîn çi dixwazin di Sûriya nû de? Em dixwazin di Sûriya de şirîkin birabin di Sûriya de mafê miletê Kurd destûr de parastî bê Sûriyek li navenda Sûriyek ku bira îtîraf miletê Kurd bibê ne tenê bi gotina. Te got Sûriye ne navend? Belê Sûriyek em wek encûmen dibêjin Sûriyek fîdralî daxwaza me awa û her wextî jî Di nav opozisyonê de, di nav kesê navdewletî de, di nav miletê xwe de daîmen xwesteka me ev e ji ber ku em dibînin pirsgirêkê ku di hundirê Sûriya de îro heke ne bi awayek federalî bin çareser nabin. Bi parçebûna Kurda ev daxwazên we dê bihêne cih? Ê me em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ji wextê ku dest pê bûye projek bû ji bo yek helwesta Kurdî ji bo yekîtiya îro jî em 17 rêxistinê siyasî tev pêkhatê Êzîdiyayê di nav me de û civaka sivîl û kesayetiyên civakê ê li her heremên Kurdî Em di encûmenê de ne û me gotiye yek helwesta Kurdî giringî ye yanî her wextî me ber pê daye û em bi wê programê Kurdî ya ku nerîna hevbeş em tevlî opozisyonê bûne û me daw kiriye û bi kar werê. Lê ewa yek helwesta Kurdî ewa gotê gotin ji ber em zelal bibêjin ê bi aliyê PYD'ê û partiyê bi dev wava me ji aliyê xwe de me kiriye û îro jî em dibêjin giringiyek wê heye ku em karibin bikin ji ber ewna heger bi kar werê em dibêjin Wê mesela Kurdî kesayetiya Kurdî wek Kurdê Sûrî wek pêkhatek di hundirê Sûriya de wê bêhtir bi kar werê. Hûn weke beşek ji opozisyona Sûriyê welat ketiye destê opozisyonê bû evê çi giringiya xwe heye? Ê me yanî wê giringiya wê ewa ku îro em di nav de ne em ê karibin bi diyalogê û danûstandinê ewa wextê ku guhestinek çê bê bi awayek siyasî û kesê navdewletî wextê dibêjin do do pênc çar em pêkhatê heftane îro destaya tefawdê ya ku weke dibêjê wê Siba ew bê xwedî ji vê guhestina siyasî re em di nav de ne pêkhatê heftane, wextê em dibêjin wek encûmen em navnîşanek in ji daxwazê miletê xwe re em nerîna. Hûn weke encûmen we çi garantî wergirtiye li ser wê peymana di navbera wan we hatiye îmzakirin ku mafên hewe yek bi yek li gorî destûrê Sûriya bihêne garantîkirin? Mesela yanî ême yanî levkirina ewilî ku me bi îtîlafê re kirî hingî opozîsyon ew tenê bûn. Yanî di nav re hatiye lêborînê dixwazim. Yanî divê etraf mafê miletê Kurd Garantî heye? Garantî tiştek heta îro garantî ji kes kêrtirine heta ku garantî tenê imzekirina ewa ku me bi hevdû re kiriye ku em Sûriyek demokratî mafê her kesî tê de û ê miletê Kurd jî Ew jî di nav de. Heta me imza kiriye yanî bê go yanî ewa gotiye li ne navendiyek li rêvebirî ême me gotiye na ême em fîdraliyê dixwazin. Bi qasî wê jî heta wextê bû em bûne pêkhatê 70 desteya tefawdê de daxuyaniya Riyad do dibêje mesela Kurdî ya ku bi çavdêriyek navdewletî û biryara do do 54 dibêje ser wî esasî divê danûstandin dibêje qediya Kurdî qediyek Sûriye divê çareser bibe. Belê. Belê. Çi garantî heye yan jî çi piştrastbûnek heye ku ev grûpên hene yên çekdar berê xwe nedene navçeyên Kurdan? Ême yanî em dibêjin heger Wekî şer li min biçe ye. Ême em dibêjin heger mesela guhestinek siyasî hebe û ew kesê navdewletî û hege ê derve hege ereb timam dixwazin biryara do do 54 wê ne mesela grûpê evê ku îro yanî rejîm rewxandin wê bi awayek siyasî Sûriya paşerojî Sûriya wê li ser bê di wêna de jî ême em dibêjin wek ku hatiye jî di biryara do do 54 de pêkhat timam divê şirîkê Sûriya bin û daxuyaniya Riyad ya ku do do 54 li ser wê ava dibe û destûr tê danîn qediya Kurdî qediyek sereke divê çareser bibe. Hîviyek heye ku Kurd bigihine destpêkeke nû ya lihevkirin û dayalogê di vê qonaxê de piştî rejîma Esed ji nav çû. Wele yanî ême yanî her wextê em wek encûmena Yan jî hewl hene. Ême em wek encûmena niştimanî Kurdî her wextî me nedaye paş ser wêna û îro jî em dibêjin pêwistiyek me heye, pêwistiyek stratejî ye, yek helwestek ne ji aliyê me de ye. Îro ne wek duh ye Hêja Feysal. Îro jî em dixwazin û em ji PYD'ê jî dixwazin û partiyê dîtirê jî û me teblîxî kesê navdewletî jî kiriye, em jê re amade ne ji ber pêwistiya miletê me. Heye ji aliyê dî tê xwestin îro berî siba ew yek helwest aliyê wa de. Diyalogê we hene? Belê. Gotinê we bi rasta û xwe ne rasta û xwe yanî xebera we ji hev heye tewasil heye? Heta îro ême tewasila me diriya kesê navdewletî re ye ema direkt di navbêna me û PYD'ê de heta niha tune. Ji ber ku Amerîkan çavdêriyê dikin heta îro têkiliyên me wa bi hevdû re hene û me ji wan re gotiye em amade ne. Hûn amade ne ji bo diyalogê? Belê. Hûn amade ne tenazulê ji hinek xwastê xwe bikin? Ne ême yanî tenê em tenazulê ji mafê miletê xwe nakin. Wekî dîtirê meselê me wek partîtî wek encûmen berê yanî em ne. Ew dibêjin hûn hûn temsîla hemû Kurdan nakin, hûn ji we re dibêjin hûn temsîla hemû Kurdan nakin. Îro ew bi dawî hat, em dikarin bêjin ev rû rojeke nû ye ji bo destpêkirina qonaxeke nû di navbera hewe. Ême em nedibêjin em dibêjin divê em timam temsîla Kurda bikin heta ême wek programê me tê de wek Encûmena Niştimanî Kurdî em dibêjin yek helwesta Kurdî bingehek serekî ye ji bo daxwazê miletê me û ser wî esasî em têkiliye. Aliyê dîtirê heta îro ew in ê got tilihê bi aliyê encûmenê ve dikin û dibêjin em war nakin û encûmen divê divê tune bê û tunekirina encûmenê û binpêkirin bi heqê heta îro hê girtiyê me li cem wan e. Baş. Te dît ev rûke Hakan Fîdan axaftinekê balkêş kir li ser diyalogên wan. Egerê diyaloga wan digel Hesedê got em nakin tiştekî qet'î ye em hevpeyvînê û diyalogê li gel wan nakin. Bi mercekî eger xwe biguherin. Hûn vê çawa şirove dikin? Ê me ji danûstandinê ku me bi ware kirî bi çavdêriyek navdewletî me ji ware got yanî ji hê mixabiniyê îro pirsgirêka Sûrî bûye pirsgirêkek navdewletî û der û dor e. Îro Tirk jî vê meseleyê dikin. Ê me wextê ku em bixwazin yek helwesta Kurdî lêvegerek Kurdî bilind bikin divê em wek Kurdê Sûrî ti dest ji aliyê ne ya aliyê PKK'ê de nebin ewa ku îro Tirk îdiayê pê dike. Û îro jî em dibêjin ew mesele divê em mesela Kurdî Sûrî bidine xuyakirin, em wek beşekî ji opozisyona Sûrî, em wek pêkhatekî Sûrî ne ewa ku dibêjin Tirk yan xeyrî wana dibêjin wela ne meseleyê Sûrî têne. Sûriya dahatî bû Kurdan dê Sûriyeyeke çawa bît? Aya mafên Kurdan di destûrê de dê bihêne bicihkirin? Hikûmeta dahatî ya Sûriya dê hikûmeteke çawa bît? Meselen dê em wezîrên Kurd tê de bibînîn? Niha yanî ême em dibêjin wextê em dibêjin divê em bibine şirîk di Sûriya de û programê me de ewa ku em dixwazin Sûriyek ne navende em dixwazin mafê miletê me mu'teref bê em ser daxuyaniya Riyad em timam şirîk in bêguman e wê hikûmet û xeyrî hikûmetê jî divê em şirîk bin. Di hikûmetê de divê em şirîk bin di heta serokatî hebûna me di her derî de divê hebê em wek miletê Kurd de bira em şirîk bin divê em şirîk in bira bin ne wela şirîkê em a çawa Yani mumkin e serokwezîrên dahatiyê Sûriya Kurde bît yan jî serokê dahatiyê Sûriya Kurdek bît? Şikevnî Sûriya de hebûn ê ku berê yanî Em behsê vê qonaxê. Îro di vê qonaxê de ê me daxwazê me yanî meselek demokratî Sûriyek gelek netew her kes tê de azad bê her kes tê de şirîk bê di berleman de hilbijartin bira çêbibin. Di wê navê re meselê hikûmetê hê zû jê re em bibêjin kîja wizaret lê ê me. Heger bê û Sûriyek ewa. Ema çendîn sal e ji bo vê armancê hûn xebatê nakin? Em dikin û îro belkî derfeta yekemîn e ya ku birat pratîk de em timam karibin ser bişixulin. Kurd bi rastî jî vê derfetê dê îstîxlal bikin, bi kar bînin yan jî dê her wiha li ser sêniyeka zêrîn biçe ji dest bidin? Ti carî ême wek Encûmena Niştîmanî Kurdî partiyê ve ê bi dehê sala me kar kirî û heta îro jî em nadine paş ewa ku îro me pişt xwe de nedaye û em ê pişt xwe de nedin û em ji miletê xwe jî dixwazin ku em timam bi hev dûre bin ku ev derfet careke dîtirê winda nebe û îro jî hebûna Mesela kurdî û li ser masa navdewletî û li der û dora timamî ez karim bibêjim rola miletê me ya ku daîmen tethiyat qedimandine û xebat kiriye û îro jî em bi hêvî ne ku rojê tê wê miletê kurd şirîkê Sûriya bê. Esed kî ve ye? Heta îro nexuyaye yanî çarenûsa wî nexuyaye dibêjin derketiye bes heta niha nexuyaye. Boçî wekî opozîsyon hîn nizanin kî ve ye? Ê ew vêje meselene girêdayî ne bi wa kesê ku ew birine û bi rengê ku derketiye yanî heta niha opozîsyon jê bê ilm e. Temaşa. Ev Sûriya Rûsya ku bawerim ji sala 2015 16 hat li kêleka Esed rawestiya û nehişt milê xwe da ber milê wê bikeve û ji nav biçe. Piştî nemana rijêmê Rûsya dê li Sûriya bimîne? Dê rola wê bimîne, karîger bimîne yan dê derbikevin? Rûsya dewletek ji ê pênca ye ji di Encûmena Asayîşê Navdewletî de û ji kevn de cihê Rûsya li Sûriya heye, mafê wê hene û ji 2015 heta bingehên xwe yê leşkerî di hundir wê Sûriya de çêkirine, berjewendin wê heta aborî û ewna hene. Ez bawer im wê roleke Rûsî rojê tê wê hebe û wê berdewam bê tê de. Tirkiya? Bêguman e Tirkiye sînorê wê û Sûriya 900 kîlometre in. Yanî ti carî yanî heta kevn jî têkiliyê û peywendiyê Sûriya wek dewlet û wek Tirkiyê qut nebûne û berjewendiyê her du dewleta tê de heye. Behsa egera guhertina navê Hesedê dikin. Bi guhertina navî yan jî bi guhertina hind stratîciyetan egera nêzîkbûna Tirkî û lihevkirina Tirkiye û hêzên Kurdî heye li Rojavayê Kurdistanê? Yanî ême wek em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em dibên pirsgirêka me tiştê me heyî di Sûriya de ye. Em ji aliyê dî timamî jî dixwazin ku em wek Sûrî û Tirk jî wê rêzgirtinê bikin wek ku em jî rêzgirtin dikin ku tiştê di hundir wê Tirkiyê de yê Tirkiyê kesek tedexulê neke. Em wilo dibînin ku Mesela rêzgirtin ji berpêdana pêkhatê Sûrî timamî re ji aliyê Tirkiyê de wek ku gelek carî gotine û di nav re jî ê Kurdî rêzgirtin jê re bê girtin, piştgirtin bê ku guheztinek siyasî ku xelkê Sûrî timam tê de bin, wê ji Tirkiyê re jî wek dewletek di rex me de, wê ji wa re jî pêwistî pê heye û ji me re jî baş e û em wilo dibînin ti carî me ti namê dijîtiya Tirkiyê me nekirine û îro jî em dibêjin ji her wextê miletê Sûrî pêwistî pê heye gotekî baş be. Feysel Yûsif Berdevkê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê gelek spas.